Rastî yani ev pir yani tiştê de hene ji yek yani ji yek tabî yani wek ez bibim dîwarek hebû ev dîwara tê de tesedduek çêbû. Yani mesela me ne mesele birexmî yani di aliyê wê hene. Yek meselê şexsî yani ev kesin ku ceraim kirine dibe werin keşifkirin werin te'riyekirin. Çi kar dikin û çi tiştin li ser erdê li heqê xelkê de zor û zulm kirine divê ev kes werin naskirin. Ev tim xwe tim veneşêrin dibin şîaratê sewra û tiştê vê rengî de ne. Ew di eynî wext de ew ferq nakin ji ey îstibdad û zulm û tuxyanê ku çêbûye. Eva pir tiştekî yanê muhim bûye ne. Taban ev vê meselê jî Demekî dirêj yanî xebatekî pir mezin hat kirin hetanî ev mesele yanî çû yanî gihişt vê armancê. Ê di du yanî dê keşif kirin û şeklê îdara ku li vê herêma Efrînê tê kirin yanî yanî tune ye yanî şeklê wê tune ye yanî. Yani fesail bûne îbara an herekî iqtaiyek ji xwe re çêkiriye. Ew iqtaiyê wê mentiqê û destê xwe radike û didine. Tiştê sisiyê dê xuya kirin ino mesuliyeta dewleta Tirkiye û li îtîlaf yani li ber mesuliyene di vê meselê de yani.